li serdema navîn de pirsgirêka tevahiyan. Nivîsên herî balkêş yên Petrus Abelardusê derbarê pirsgirêka tevbaran de ne ku dikarin li ser nesneyên bi hejmarekî bêhna werin sêpandin û ku ji têgehên mîna sor yan ji jidar û hewdûment pêk tên. Gelo ev têgehên tevbar yani têgehên tevahî universal an jî em bibêjin tûmelî dikarin hebûnyan tunebûna nesneyekî nîşan bidin yanê ne. Platon gotibû ku belê dikarin nîşan bidin. Çünkü li gor nêrîna Platon forma ideal a sorutiyê heye û her nesneyekê tekane ku di xwe de rengê sorutiyê dihundirîne ne bêqusûr be jî taklîd û dengvedaneke wê forma ideal e wate forma sorutiyê ye. Aristoteles vê yekê qebûl nekiriye û gotiye ku helbet nesneyên sor hene lê belê sorutî li dervê nesneyên sor û ji wan cuda tune. Ji her du nêrînan a yekem ango nêrîna Platon mîna rastaqîniyê hatiye dîtin. Lewra wê nêrînê wiha diparastiye ku yên tevbar xwedî hebûnekê rastaqînin. Nêrîna duyêm jî ji ber ku tevahiyan mîna rastaqîniyekî qebûl nedikir û bi tenê mîna nav û rûçkên nesneyan didît bi navê navparêziyê yani bi navê nominalizmê hatiye nasîn. Şerê ku di navbera rastaqînparêzî û navparêzan de rû daye di seranserê serdema navîn de berdewam kiriye û bûye yek ji wan dijberiyên sereke. Bêguman em meseleyekê zor giring e û ji ber ku bi teolojiyê re tekildar e bûye sebebê gelek şerên domdar. Abelardus nominalistekî bijaribû û karê xwe bi hûrgulî kiriye. Li gel vê yekê em nikarin bibêjin ku ev mesele aniha bi temamî safî bûye. Di roja me de em êdî vê terminolojiya serdema navîn bikar neynin jî dîsa jî em bi heman meseleyê serê xwe carna değişînin.